Îro Serok Mesûd Barzanî pêşwaziya kesayetiya Kurd ya ji Rojavayê Kurdistanê Akif Hesen kir ku xizmeteke gelekî mezin salên dûr û dirêj e bi rastî di nava siyaseta Kurdiyê de ye. Hema hema bêjin kesayetiya herî naskiriye di nava diyaspora Kurdî de gelekî zîrek û gelekî çalakvan e jî. Yanî çalak e Serok Mesûd Barzanî. Di hevdîtinê de, hevdîtina li gel Akif Hesen de behsa diyaspora Kurdî, behsa rewşa Kurdên Rojavayê Kurdistanê kirin. Serok Barzanî bal kişande ser wê yekê ku pêwîst e dûrî şer Kurd hewl bidin ku mafên xwe yên aştiyane bi dest xwe ve bînin. Akif Hesen jî ji Serok Barzanî re behsa giringiya rola diyaspora Kurdî û projeyên dema pêş yên li diyasporayê kir. Akif Hesen rêveberê Festîvala Sykes-Picot, referandoma serxwebûna Kurdistanê û Newroza ku îsal 2025 an Newrozeke gelekî mezin bû li Almanya li bajarê Kölnê hatibû kirin bêhtirî 60,000 kes beşdarî wê Newrozê bûbûn. Belê li stûdyo mîvanê min e birêz Akif Hesen kesayetiya naskiriya Rojavayê Kurdistanê kek Akif bi xêr hatî. Kêfxweş bûm te li stûdyo dibînim. Bi xêr hatî Kurdistanê, bi xêr hatî Rûdawê. Kek Akif min xwest destpêkê bizanibim te Serok Barzanî we behsa çi kir? Min hinek tişt gotin bi rastî. Ez nizanim te çi got. Baş e te li serî min çi got. Lê belê nêzîkî saetekê saetek û 10 deqa me sohbet kir. Li ser gelek mijaran bêguman me Newroza Kölnê dest pê kir û Kurdên diyasporayê û em li ser xebatên Netewî yanî li diyasporayê xebatên netewî çawa têne kirin û em li ser wê piranî sekinîn wekî dîtir jî cenabê serok ji behsa mihabatê û dema avakirina partiyê ku partî wesîleyek bû tenê ne armanc bû. Yanî şaşitî bila çênebine bila ne kesek ti cara tim û daîm teng bikine û partî û partî û partî ne. Bila partî weke wesîleyekê ku bigihêne armanc na. Li ser Bakurê Kurdistanê û rewşa pêvajoya aşîtiyê hinekî axivîn li ser Rojavayê Kurdistanê û rewşa ku têre derbas dibin axivîn. Li cumlek ya yanî hevokek ya cenabê serok gelek bala min kişand. Çi bû? Û hema bêje hemû awa me jî di wir de bû yanî hemû hevdîtina me jî di wê hevokê de bû. Ji nîşkan ve pirs kir got tu serokê Portugal nas dikî? Min got na nas nakim min nizam çima pirs dike. Got tu serokê Arjentîn nas dikî? Min got na wala nas nakim. Got ez jî nas nakim. Lê tu Ronaldo nas dikî? Min got nas dikim. Got tu Messi jî nas dikî? Min got ez Messi jî nas dikim. Ha got carna Xebatên werzişî, xebatên çandî 100 caran ji xebatê siyasî pitir digihine armancên xwe. Yanî tiştê Ronaldo kirî belkî 10 serokan ji Portugal re nekirine, tiştê Messi kirî belkî 10 serokan ji Arjentîn re nekirine. Sohbetekî xweş bû. Û behsa Rojavayê Kurdistanê jî kir. Behsa Rojavayê Kurdistanê kir. Ser Rojavayê Kurdistanê Serok Barzanî çi difikire Kek Akif? Bi hêvî ye. Bi hêvî ye. Li ser Ehmedê Şer hinekî axivî û her wekî dîtir jî li ser hêzên me yên Kurdî ku dema îro de nêzîkê hebûn, zorî hebûn, nexweşî hebûn, êş hebûn lê belê diya baş ew bû ku dawiyê de dîsanê karîn werine cem hevdû. Qesa de ENKS heye, partiyên me karîn werin cem hevdû, hevdû tehemul bikin. Her çiqas nexweşiyên piçûk hebin jî lê dîsanê di vê pêvajoyê de ev gaveke baş bû hatibû avitin û niha jî berê xwe didine Şamê pê serbilind in. Piştgiriya çûna şanda Kurdî ji bo Şamê dike? Bêguman. Di got ku mişkekê Mezlûm Ebdê re jî got, Heger şer hate ber devê deriyê mirov, mirov berevaniya xwe dike. Lê bila mirov hajê hebe tu cara bi xwe ber bi şeran ve neçe. Ji bo vê yekê yanî ber bi Şamê ve mirov here diyalogan çêke ya rast ew e. Kak Akif tiştekî din meselen te behsa Mezlûm Ebdî kir. Tu Mezlûm Ebdî ji nêzik ve nas dikî. Li Ewropa gelekî ne tu hemû aliyên Mezlûm Ebdî te nas dikî. Niha serkêşiya hêzeke mezin dike Qesedê ye. Ew ser yanî dikarim bêjim ew amadekarê sereke bû yê ku şandeke kurdî were avakirin li gel Ehmed Şer'a civiya. Mezlûm Ebdî meselen dikare roleke çawa bilîze ji bo ku kurd li Şamê bibin xwedî mafên xwe yên neteweyî. Hêzeke mezin dest wî dê, rêveberiyeke beşekî mezin Sûriyeyên ji Rojavayê Kurdistanê dest Mezlûm Ebdî de ye. Belê. Amerîka jî li pişt in. Ya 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 muhim ew e ku mirov dema îro de şexsiyetek bi rêbertiya xebatekê li ji bo Rojavayê Kurdistanê bike û çavê xelkê jî li mirov be. Ez bawer dikim me çend xisûsiyatên esasî hene lazim in ku mirov pêk bîne. Yek ji wana jî ku yanî di Mezlûm Ebdê de tê peydakirin ew e ku Nêzîkbûnên wî nêzîkbûnên siyasî ne, nermbûneke siyasî nêzîkbûnê wî de hene. Ew hişkbûna îdeolojîk tune ye. Gava hişkbûna îdeolojîk tune be, asteng ji holê radibine, pitir însan nêzîkê hev dibin, pitir hêz nêzîkê hev dibine. Heta mirov Şamê re jî bide bistîne, bi xisûsiyeteke wiha mirov dikare gelek deriyan veke. Ya dîtir jî di axaftinên Mezlûm Ebdê de axaftinên wî bi xwe jî nerm in, ne axaftinên agresîvî hişk in, êş tê de mirov bêşîne. Evana xisûsiyetên baş in û her wiha jî xisûsiyeteke wî ya siyemî jî heye dîsa baş e ez rastî bêjime. Zimanê laşê wî yanî. Ne zimanekî wisa pozbilindî tê de hebe. Zimanekî basatet tê de heye. Evana xisûsiyatên însan in ku bikaribine piran çêkin. Navbera hêzan de piran çêkin ji bo gelê xwe yanî daxwazên gelê xwe û tiştê ku Şam Şamê re bidin û bistînin. Baş e. Werim ser mesela pêwendiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê li gel Tirkiyê. Mesela li gel Tirkiyê, li gel Erdogan, li gel hikûmeta Tirkiyê Kurd çawa dikarin di dema pêş de yanî pêwendiyên weke ku Başûrê Kurdistanê li gel Enqereyê li gel Tirkiyê dike, Kurd dikarin bigihên wê astê ke Akif mesela Kurdên Rojava, Mezlûm yan jî kesên din ew derfet ew îmkan heye yanî. Kekê Dilbixwîn tu zanî yanî problema heta niha bi giranî ne ji Kurdên Rojava ye yanî piranî hinekî problem di Tirkiyê de bû. Îca ez bawer dikim meselên Tirkiyê yên hundirîn yanî bi Kurdên xwe yên hundir re pêvajoya aşîtiyê de ne û ez bawer dikim cenabê Serok îro ji min re gote ku weke mirov texmîn dike jê çêtir e. Yani baştir e. Yani pêvajoya aştî? Pêvajoya aştiyê yani îcabî ye, gelek îcabî ye, gelek îcabê didîta. Te dît em bi xwe pir tiştên wê pratîk emelî em bijî em nizanin lê ema gava pêvajoyeke wisa aşîtî ya aşîtiyê wisa îcabî be û meselên Rojavayê Bakurê Kurdistanê werin çareserkirin. Mirov nikare bêje hemû tiştan mirov di gavekî de pêk tîne lê hema heger gavek ewil hem pêrika ewil mirov gava ewil avêt wê demê bar li ser Rojavayê Kurdistanê sivik dibe. Ser Rojavayê Kurdis Rojavayê Kurdistanê kevirekî navêje Tirkiye. Çimanê ku em û Tirkî nebine dost û çimanê em piran ava nekine, çimanê em hevpeymanan çênekine. Li Rojavayê li çawa li Başûrê Kurdistanê meselen bi dehan, bi sedan, bi hezaran şîrketên wan hene kar dikine, bi deh hezaran malbat pê têne xwedîkirin. Li Rojavayê Kurdistanê jî çima ne? Tirkî cîran e û yên ku li milê dîtir jî Kurd in. Dîsan çanda me yek e, zimanê me yek e, hemûyê me yek e. Çima ne em çênekin, çima ava nekine? Li vî warî de yanî em Kurdê Rojava heta dawiyê nerm in. Û heta dawiyê ji bo hevpeymanan, ji bo lihevhatina bi Tirkî re derî vebine, em rehet herine Bakurê Kurdistanê, Bakurên Kurdistanê gelê me rehet were milê dîtir. Yanî ti serê derziyekî jî em ê Tirkî neyişînine, Kurdên me Tirkî nayişînin. Pirsa Ocalan ji te bikim? Kerem ke. Ji ber ku Akif Hesen gelek ji nêzîk ve Rêberê PKK Abdullah Ocalan nas dike. Ji nêzik ve. Pir ji nêzik ve. Wê Ocalan bikaribe alîkar be ji bo ku pêwendiyên Kurdên Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyê baş bibin. Bi taybetî girêdayî vê pêvajoya aştiyê. Ez rast ji te re bijim ez bi xwe nizanim e niha Ocalan di çi rewşê de ye. Yanî birêz Ocalan çi rewşê de ye ez nizanim e. Lê bandora birêz Ocalan li ser Rojavayê Kurdistanê pir e. Mirov qebûl bike yanî weke bandora birêz cenabê Mesûd Barzanî heye wisa ya Ocalan jî heye. Yanî Kurdê me yên Rojavayê Kurdistanê wisa li ser her çarparçeyên diyên Kurdistanê vekirî ne û rêzê ji siyasetmedarên me rêberên parçeyên diyên Kurdistanê re jî digirin. Ji bo wê yekê madem bandoreke wisa mezin heye dikare roleke mezin jî bileyîze. Roleke îcabî bileyîze û madem pêvajoya aşîtiyê li Tirkiyê tê meşandin Di wê çerçovê de daxtek li ser Tirkiyê were kirin ku lê bi şertê ku tiştekî li ser Kurdên me yên Rojava ferz nekin. Weke çi mesela? Yani mesela yani metirsiya wê yekê tiştekî ferz bikin? Her yani em yani Kurdê Rojava serbixwetiya Kurdên Rojava gerek tim hebe. Aha. Yani gerek Kurdê Rojava xwedî karakter û şexsiyetek ya wan bi xwe hebe. Ji bo wê yekê biryarên xwe dawiyê dawiyê bi xwe bidin. Meselen dikarin berpirsyarên me ne, rêberên me ne, serokên me ne, em ji wan hez dikine, em guhdarî wan dikine. Heta dawiyê lê gotina dawiyê em ê bêjine. Kak Akif tiştekî din niha me behsa şanda Kurdî kir. Li gor nerîna te ev şanda ku hatiye amadekirin, hatiye avakirin biçe li Sûriyê dest bi danûstandina bike li gel hikûmeta Şera, li gel Şera, li gel berpirsên din yên hikûmetê. Divê ev şand tekeziyê, terkîzê li ser çi bike? Ku gavê paş de navêje. Mafê gelê Kurd. Mafê gelê Kurd. Yani mafê me yên rewa hene. Mafê me yên ku em li ser gavê navêjin hene, şûnde navêjin hene. Lê Yani em wextê biçine munaqeşa mafê xwe dikine, mafê xwe dênine ser masê weke her miletekî vê dinyayê. Mesela tu gelek têne munaqeşe dikine dibêjine çi dibêjine ya ji Efrînê heta Dêrikê xetekî wisa dirêj Kurdistanekî wisa heye ma wê çawa nê çêbe? Çima nê çênabe yanî ma qey mirov çima nê mirov ji hevdu cida bike çêdibe? Yanî ma ne guneh e ji Xwedê ve ku ez herêmekî Kurdan ji herêma dîtir cuda bikim. Ez însanê xwe malbata ji hevdu cuda bikim. Ez Efrînê ji Kobanê cuda bikim Kobanê ne ya guneh ev e. Lê meselen 4300 kîlometre meselen em bêjin Çîlî dirêj e normal e ama yê me 403 kîlometre ye gelek eyb û ecêb e. Meselen sê çar gundên Ereban yan jî miletên dîtir bikevine di wê navberê de Nayê mana wê ku mirov ne herêmek e. Çima nine? Mesela niha ez dibêjim ji ji rojhilata me rojhilatê ji rojavayê Katalonya heta tu digihî li ser Atlantîk hudûdekî dirêj yê welatê Baskan heye. Çend gundên Îspaniya yê ku bi Îspanî taxivine ku di wê navê de bi nayê mana wê ne ku ev ne herêmeke Baskan e. Ji bo vê yekê ya esas ew e mirov wisa bi rehet lê binêre. Yanî ne Mirov dibêje ku evana bi heve girêdayî ne tê mana welatekî serbixwe ye yan jî welatekî cuda ye yan jî ti tirsek ya Sûrî heye ji gotina federalîzmê. Ecêb e. Tirsekî ji gotina lamerkeziyetê heye yanî tiştekî ecêb e. Mesela Îspanya 17 wîlayetê xwe hene. Her wîlayetekî xwe polîsên xwe hene. Her wîlayetekî sîstemekî xwe vêr darîba hene. Her wîlayetekî parlamentokî xwe hene. Her wîlayetekî mafê xwe yên seqafî û mafê xwe yên çandî parastî ne. Her wîlayetekî ku wextê etnîkekî dî be, miletekî dî be, weke welatê Baskan ya jî weke Katalonya, zimanê wan jî zimanê resmî ye û mafên wan jî di destûrê de yanî normal mafên gelan ya jî mafên herêman di destûrê de heger ew be navê çi heger otonom be Di destûrê de zû zû nayêne bicihkirin lê mesela Îspanya hatine bicihkirin çima ne? Canê ev tiştê ku em jê dit yanî ku Şam jê ditirsa yan jî derdorê Şamê yan jî însanên radîkal in ereban mesela bijin evên urûbî ne hinekî evê wisa şovînîst in hinekî gerek netewperest in. Bi xwe ne kurd kurd normal tiştekî normal dixwazine. Yanî dixwazine ku tu bawer dikî mesela kekê dil bixwîn ku niha ji vir û pê de dîsa em ê herêmekî çêkin yan jî kurd. Di Sûriya pêşerojê de dîsa ne yek ji Tartosê yan jî yek ji Laziqiyê yan jî yek ji Reqa yan jî yek ji Dêrezorê polîsek were bibe polîsê vir ne mumkin e. Tu bawer dikî ku meselen em bêjine polîs were vir yan jî meselen çi bêjime yekî di evê de dişixule cihê pasporta çêdikine îdarê de dişixule yekî ji derekî dîtir ana bine wir ew çon ji bo wê yekê mane kurd û xwe û îdara xwe bikine. Mane zimanê kurdî ilê divê zimanekî resmî be di mekteba de were xwendin eyba wê na tune qusîra wê tune zararê nade kesekî polîs Diya min e, diya te ye, yê dîtirin, yê dîtirin zimanê kurdî wextê pêm dikine didine û distînin pitir çi dibêje nîzam tê cihkirin. Evana hemû tirsek ji vana heye tirsekî ne di cihê xwe de ye. Ez wextê biçime Şamê yan jî wextê şanda me diçe Şamê dikare vana rehet hêdî hêdî munaqeşe bikine û ez bawer dikim di dawiya munaqeşê de mirov dikare bigihe armancên û em. Ev dîmenê hûn pişt min dibînin bibîne derhêner ka bîne. Ev Newroza 2025 ya bajarê Kölnê ye. Destê we sax be rastî tiştekî gelekî mezin. Me wacibê xwe kiriye, me wezîfa xwe kiriye, cejna Newrozê li dar xistiye. Projeyê mezin wê hebin ez dibêjim ne dema pêş de. Serê xwe ser têşînin. Em serê xwe ser têşînin e. Ez bawer dikim me Newroza sala bê jî îhtîmalek mezin e dîsanê wê mezinbûnê belkî jî stadyumeke futbolê de were lidarxistin. Ser ekranê diçe. Kek Akif ji Dêrîkê ye, Dêrîka Hemko. Tu çend sal in neçûyî Dêrîkê kek Akif? Li Alma li Ewropa. Çend sal in venegerê, çend sal in derketê ye bi rastî? 38 sal in ez venegeriya me. 38 sal in Venegeriya me. Venegerê? Rojavayê Kurdistanê na. Kengî vedigerî? Kengî vedigerî? Nêzîk te. Walla. Nêzîk te Akif Hesen vedigere. Gelekî spas kêfxweş bûm. Mîvanê min bûyî. Mala te ava destê te sax be. Kesekî bi rastî hêjayî Kurd qîmeta te dizanin yanî. Te çi kar û çi xizmet ji Kurdan re kiriye. Siyasetmedarê Kurd û kesayetiya naskiriya Rojavayê Kurdistanê Akif Hesen mîvanê min bû. Zor spas kek Akif. Spas xweş.